Temaşevanên hêja roja yekşemê yanî doh serê sibê di dîroka Fransa de cara yekemîn e diziyeke ewqas mezin çêbûye ku hemû dinya û xelkê Fransa şok bûn. Mozexaneya navdar Lover hate dizîn. Tiştê herî biha dizîn û dizan bi xwe re birin yanî bi peran jî nayê hesibandin. Yek ji wan ev tac e, ez ê piştre ji bera ji we re behs bikim. Ev tiştên ku hatine dizîn hem dîrokî ne hem jî gelekî gelekî biha ne. Peyda nabin yanî edî weke wan nimûne li dinyayê tune ne. Bûyer doh serê sibê çêbûye derdora saet 9:30 çêbûye ji xwe re hesab bikin tenê wê bûyera dizînê heft deqeyan dirêj kiriye. Diz ewqa zîrek bûne di heft deqeyan de dizîne. Yek ji wan tiştên ku hatine dizîn taca ev e. Taca jina Napoleonê Sêyem e. Taca împaratora Fransî Ojînî ye. Weke împaratora Fransiyan jî tê naskirin. Di navbera sala 1826 û 1920 de jiyaye û ev tac kengî hatiye çêkirin? Sala 1955 hatiye çêkirin. Taca jina Napoleonê Sêyem e. Ev tac bi rê ve dema ku dizan hinekî şok bûne, hinekî panîk wan re çêbûye, ev tac bi xwe re nebirine, ez vê ji we re bêjim, bi rê ve li cihekî danîne yanî nedizîne. Ev tiştên din ku hûn dibînin li ser vê vîdeolê ew hatine dizîn. Rojnameya Fransî ya navdar Le Figaro dibêje, behsa tiştên ku hatine dizîn dike. Dibêje bi tevayî heşt parçe hatine dizîn. Hemû yên Napoleon in. Hejmarek yaqûtên Srî Lankî ne, elmas in, zêrên taybet yên şahjina Fransa Marî Amîlî ne. Şahjina Fransa Horentes in evên ku hatine dizîn. Napoleonê Fransa Louis Philippe ew mucewherat, tiştên ku hatine dizîn, diyarî hevjîna xwe kiribûn di sala 1821 de. Ev hinek zanyarî ne ez didim we. Dizan çi kirine? Nikarîbûn bi xwe re hemû tiştan bibin, lê ev taca ku hûn dibînin bi rê ve li cihekî hiştin, tac jî ji çend perçeyan pêk tê, ji xwe re hesab bikin. Ji 1353 perçeyên elmas pêk tê ev tac. 56 parçe zumrut hatine tê de hatine bikaranîn. Mozexaneya Lover li gel kompanyayeke îstixbaratê ya Îsraîlî ketiye pêwendiyê. Berî ez werim stûdyo min ev nûçe dît. Ji bo ku bi Lover re alîkar bin dizan bigirin ji ber ku diz hîn nehatine girtin. Çend diz bûne dibe ku hûn meraq bikin çar diz bûne dema ku ev dizî kirine bi motorê jî reviyane û çûne û heta niha nehatine girtin. Ez her derhênerê min vê dîmena taca jina Napoleonê Sêyem nîşan dide nehatiye dizîn, nikaribûne bi xwe re bibin, li cihekî hiştine û diz reviyane. Berdewam bikim. Ez ê temaşevanên hêja hinekî ji we re behsa Kurdên Gurcistanê bikim.